Di çarçoveya çalakiyên xwe yên ji bo çarê Nîsanê rojbûna Rêber Abdullah Öcalan, Kongrasdar a bajarê Hesekê çalakiyek çandina daran li darxist û daxuyaniyek ji bo vê rojê da. Çalakî di atmosfêreke şahiyê de dest pê kir û tê de hejmareke ji endamên saziyên sivîl ên Rêveberiya Xweser û endamên Kongrasdar beşdar bûn. Di çalakiyê de heftê û heft dar li Parka Şehîd Azad a li ser riya bajarokê Twêna hatin çandin. Piştî wê daxuyaniyek ji aliyê Rêveberiya Kongrasdar a Hesekê ve hate xwendin, ku tê de hate piştrast-kirin ku çarê Nîsanê weke roja azadiya jinan û destpêka avakirina civakeke demokratîk tê hesibandin. مالبات شهیده لدایک شهید همو گلا پیروز دکن لهر چار پرچه کردستانه لمالبات شهیده لدایک شهیده اشخوایی رو کمبونا ملور امیدارا بچینن اشبو چار نیسانه روشبونا سروک ایرو دامزراندنا یپجه اشخوا امویجی روشک پیروز جمره روشک قهرمانه دهات ناس کرن ثوره روجاوا به جنه اشخوا ام بفکر و فلسفه ریبر آپو ام گیان وی آسته اشخوا میل سر فکر و رامان ریبر آپو بن اشخوا ام دیسجی چار نیسان لهمو گلا پیروز دکن و سرکفتن جهمو گله حاضر